Li cihê pergala takerengiyê li vê derê pirrengiyeke yek car zêde heye. Çima ez wê yekê dibêjim Nûvîn? Ji ber ku li vê derê ji hemû parêzgehên Sûriyê, xelkên Sûriyê bi hemû pêkhateyên wê ve li vê derê li kantona Reqayê tev li hevdû kom bûne û di heman demê de di binê bana sîwaneke demokrasî de bi hevdû re li ser pêşeroja welatê xwe gotûbêjên berfireh pêk tînin. Nûvîn bêguman gelek kesayet di vê komcivîna berfireh de taybetî ku dibin Dirûşmeya ber bi Sûriyeyeke azad pirreng û demokrat ve ku li vê derê li bajarê Reqayê tê sazkirin, yanî mirov dikare wiha bibêje ku nûnerên ji temamê pêkhateyên Sûriyeyê li vê derê tev di vê komcivînê de hazir in. Bêguman her kes nêrînên xwe û di heman demê de her kes hizrên xwe bi şêweyekî demokratîk tîne ser ziman. Ji xwe anha nîqaşa yekemîn ya vê komcivîna dîrokî îro ku Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê şahidiyê ji wê re dike dest pê kiriye. Di vê xala destpêkê de çi tê nîqaşkirin û vîneke ku nûçeya me de jî hatiye gotin li ser pergala hêzên desthilatdar bêguman nîqaş li ser wê yekê têne kirin. Piştî ku navber were dayîn jî wê dest bi nîqaşa tewreya duyem were kirin ku ew jî li ser çawaniya avakirina Sûriyeke demokratîk be. Bêguman di nava nîqaş û diyalogan de her zêde fokusa temamê Sûriyan ser projeya Rêveberiya Xweser e ku ew daxwaz dikin ev projeya ku 10 sal in li ser rûyê erdê tête pêkînan careke din li temamê Sûriyê were serwerkirin. Ez zêde dirêj nakim. Mêvanekî min yê gelekî ezîz û hêja heye Şêx Murşid Maşûq Xiznewî tu gelek bi xêr hatî careke din bo Rojavayê Kurdistanê kerem bikin bên vê derê Seyda em gelek spas dikin hûn vê dîdarê çawa dîbinin hemû pêkhateyên Sûriyê li hevdû kom bine û bi hevdû re li ser pêşeroja welatê xwe nîqaş dikin. Bê goman her kes dizanê yanî nêzîkî 60 70 sal miletê Sûriyeyê bi giştî û em Kurd jî di nav wa de bi taybet Me gelek êş û kul kişandin ji destê wê rejîma desthilatdar bi zehmetî, bi zorî, bi girtin, bi kuştin heme her kes ew êş kişand. We piştî hervandina rejîma Be'es di Sûriyeyê de xelk hêviyekî wa çêbû ku mê bikaribin Sûriyekî nû ava bikin, Sûriyekî ku hemû pêkhatiyên wêna tê de bêne temsîlkirin, Nûnerên wan pêkhatiyên heqîqî ê rasteqîne bêne û meydanê guftûgowa xwe bikin. Lê mixabin ew hêviya wana di wa de hate şikandin piştî ew Kongira Neştimanî ya Sûriyeyê li Şam hate derxistin. Me meyze kir ku gelek pêkhatiyên Sûriyeyê jê hatine avêtin lê nehatine xuyakirin. Nerînê wana bi Binçav nayên standin bi taybet wek miletê Kurd jî nûnerê wêna ne li wê kongreyê bûn li dengê miletê Kurd nehate guhdarkirin bêguman li pêkhatiyên dî jî di Sûriyeyê de. Ji ber vê yekê rastî ev konferansa ku îro lê kom bûne hate meydanê pêkhatiyên hemû Sûriyeyê lê beşdar in. Biraderên Misilman, Mesîhî, Kurd, Ereb, Durzî, Îsmaîlî, Elewî, belkî nav navê kîlîkê ji bîra min jî çûn, hemû pêkhatî min dîtin rastî. Guftûgoyekî zor xweş û ciwan derbas dibe we hemû jî tekezî dikin li ser Sûriyekî dîmoqratî, nanenavendî ku hemû derd û kulên wan pêkhatiye bi cîk bêne derman bide û hemî jî dê dana xuyakirin nerazîbûna wana li ser wê kongira ku li Şamê hate lidarxistin hêviyê wana ne vî rengî bûn ne ew Sûriya ku lê digeran ne ew Sûriya ku eva 13 14 sala qurbanî û fedakariyê didin ji bo xatirê Sûriyekî bi rengekî dî bibînin. Ji ber vê yekê rastî tiştê ku îro tê nîqaşkirin rengê azadiya ku xelk xwe destnîşan dike we xwe dê axiftin, xwe dê naskirin, ew reng diyar li Şam peyde nebûbû. Xelk nikarîbû bi wê azadî, bi wê rehetiyê di nava dilê xwe bidê xuyakirin. Îro di bi rengekî gelekî azad, bê sînor her kes tiştê ku dixwazê tênê ziman di bin sîbera rêzgirtin û îhtîram û qedir dibê ku em nerînê me ji hevdû gelkî cûzawaz bin jî lakin li hevdû tê guhdarkirin. We hemî jî tekezî dikin li ser Sûriyekî dîmoqrat, azad, ne navendî we heta îlmaniyet jî têne ziman ji bo xatirê ku. Ol tevl û go qedr û qîmetê wêna heye. Bê goman cihekî gelekî taybet ji olê re heye bi taybet ola îslamî jî. Welakin em hemî jî kar dikin, xizmet dikin ku ew ola hana nema bibê wekî çekekê destê wan zalima de di wecihê mezlûma de bê bikaranîn wekî ku îro miletê me Kurd ku çawa ola îslamiyetê di destê zalimekî mîna Erdogan di wecihê wî de tê bikaranîn û rojane xelkê me şehîd dikevin li bindava Tişrînê. Belê Seyda, ez herî dawî dixwazim gelek kurtasî di derbarê xebatên ji bo lidarxistina konferansa neteweyî ji bo partiyên siyasî yên kurdî gelo tu yê bikaribî bi rêka ekranên Rojava TV tu zanyariyeke nû belav bikî gelek bi kurtasî. Bi dilekî gelekî xemgînî û êş yanî min tevgera siyasî nedît yanî. We ez in dikim sebeb û sedemê wê dîse mixabin ew nakokiyên ku di nav wa de hene. Tevgera me siyasî yanî eger vê derfeta hay zêrîn ber çavê xwe nabînin we nikaribin lev bikin, dan û standinekê bi hev re bikin, diyalogekê bi hev re bikin mixabin kengî û nê bikin. Gelek spas. Zor spas Seyda. Belê nûvin giştî bi vî awayî bû. Ew jî peyama Şêx Murşid Meşûq Xiznewî bû. Nûvin şa giştî komcivîna girîng bi vî awayî bi rêva diçe. Hema hema di çend kêliyên li pêşiya me de ew ê nîqaş li ser tewereya duyemîn jî bêguman ew ê dest pê bikin û tê çaverêkirin li gorî agahiyên ku me ji komîteya amadekar wergirtine ew ê ev komcivîna girîng û dîrokî demjimêr heftê bi encamnameyekê bi dawî bibe û tê çaverêkirin ku encamnameya wê jî li ser giştî Sûriyê bandor û di heman demê de encamên gelek erênî bi xwe re bînin em jî li vir dişopînin nûvîn bêguman.